Hunermendê Kurd yê navdar Şivan Perwer li ber strana xwe ya bi navê Yar Merheba li ber deryayê dimeşe dibêje ez bîriya Rojava dikim, bîriya Bakur dikim. Di meşa wî de diyar e ku xerîbiyê ew gelekî êşandiye, xemgînî di rûyê Şivan de diyar dibe bi rastî. Li bin vîdeoya xwe nivîsek belav kiriye. Di nivîsa xwe de çi dibêje? Dibêje baweriya xwe bi rojên çêtir bînin. Hêviya xwe wenda nekin. Guh nedin mirovên xerab. Guh nedin kesên ku her demê neyînî difikirin. Şivan Perwer dibêje Kurdistan ne weke Kurdistana berî sed salî ye. Li vîdeo temaşe bikin. Yar merheba can merheba ehlen we sehlen merheba tu bi xêr hatî xweşî hatî tu li ser seran. Yê herî nû ya Şivan Perwer e. Divê li welatê me şaristanî û çandeke aştiyê derketiye holê. Xwestek û hesreta aştiyê tenê Ji bo mirovên bihêz mumkîn e. Niha dem dema wê yekê ye ku em ji bo jiyaneke aştiyane bi hemû gelan re hewl bidin da ku zarokên me di aştiyê de bijîn. Şivan Perwer di bin vê vîdeoyê de nivîsandiye, Divê stranên me ji her demê bêhtir ji bo aştiyê bin. Ji bo aştî û jiyana aştiyane bi gelên cîranên me re. Ehlen we sehlen merheba Tu bi xêr hatî xweşî hatî Tu li ser seran li ser çava. Spas we temaşe kir temaşevanên hêja roja şemiyê saet heftê êvarê dîsa em ê li vê derê hev bibînin heta wê demê demeke xweş derbas kin û xatirê we.